Dibêjin rojekê çûkek ji xwe re firiyaye çûye ser tenûrekê û û striyek di lingê çûkê re çûye. Çûye ser tenûrê û ji jinikek jî li wê dira tenûrê dadide gotiye oy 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 nigê min strî tê rabûye. Jinik jî dike nake tenûra wê vê nakeve. Çûkê ji jinikê re gotiye vê striya ji lingê min derxe ziravike wê agir zûtir pê keve tenûra te jî pê bişewite. Rabûye jinikê striyê lingê çûkê derxistiye û avêtiye nav tenûra xwe agirê tenûrê û tenûr pê ketiye. Agir gur bûye çûkê dest bi girî kiriye gotiye oy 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 striyê min striyê min striyê min. Ê te got bavêje nav tenûrê gotiye na ez wanî qebûl nakim. Em çi bikin çawa bikin gotiye divê tu nanekî bidî min. Gotiye ne lazim negirî ya ji te re nanek. Çûkê raştiye nanê xwe çûye. Çûye lê nerewa şivanek li ber pez e. Ji xwe re şîr didoşe û wê vexwe. Gotiye şivano ma têma wî şîrî wanî vexwî gotiye erê. Gotiye vay nanek bi min re ya ji te re nan bixwe. Şivan rûniştiye bi nan xwariye. Em dirêj nekin. Piştî nanê xwe xwariye çûk giriyaye oy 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 kanî nanê min. Te got nan na ji te re bi şîr vexwe filan bêvan dike nake çûk digirî. Ê dibê em çi bikin? Dibê divê tu pezê xwe bidî min. Çawa pez bidim te dibê ha na nabe. Radibe pezekî dide çûkê çûk peza xwe dide ber xwe dihere mîhe hekçî ye. Amana ji bizina re bêjin pez wê xwe bixeydînin hinek. Radibe dihere Lê nere ku way bûkek ji wê ve tê, karwanek ka bê çi ye li hev nakin. Çûk fenekê li wan jî dike, bûkê ji wan distîne, peza xwe dide wan. Ha dibêje ji bo xwarinê û berbûya vê em wiha şer jê bikin û bi wî hawî dide wan û dawiyê jî digirî û bûkê ji wan distîne dihere. Lê nirim şivanek rûniştiye û ji xwe li tûtûkê dixwe tût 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 tût. Pir xweşa wê li tûtûkê dere de. Ka vê tûtûkê bide min dibê ez nadim. Min pir kêfa min jê re hat dibê ez nadim. Dibê ji te bûkê dibê ka tûtûkê dibêje ji te re. Şivan ji xwe re bûkê dibe dihere çûk ji rûdine ji xwe li tûtûkê dixe tût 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 ê tût tût heta derekê ye jê aciz dibe. Radibe datîne ser kevirekî û kevirekî jî radihê dibê paq û lê dixe dişkîne. Mesela tûkê tûtûk û bûkê jî ev e. Bûkê dide bi tûtûkê. Wê jî li erdê dixe dişkîne.